la Republik de Kore. Bo rawestandin aşer li bajari Helebê hat ragihandin govelatên Misr, İspanya û Nîwzîlanda projeyek biryarî radestî Encûmena Ewlekariyê kirine. Û tê de daxwaza agirbestek demkî ta deh rojan li bajarê dikin. Her wisa hat zanîn gopêwîst e siberoja dişemê dengdan li ser projeya biryara navborî ji hêla endamên encûmenê bêkirin. Ji aliyekî din vewelatê Kanada projeyek biryarî bo bidawîkirina şer li Sûriyê radestî komîteya giştî ya Neteweyên Yekbûyî kiriye. Û pêwîst e di hefteya bêde civîn li komîteya giştî bo gengeşekirina heman biryarî bê li darxistin. Di haman demê de wekî piştgiriyê bo bajarê Helebê her wisa şermezarkirina kampaniya leşkerî ji hêla rejîmê û Rûsya li ser bajêr, hejmarek ji komîteyên sivîlî û yên mafên mirovan li bajarê Beyrûtê paytexta Lubnanê mangirtinek li darxistin û tê de bang li civaka navdewletî kirin got di zûtirîn dem de komkujiya giştî ya ku li bajarê Helebê rûdaye rawestînin. Her li ser mijara Sûriyê û piştgiriyê bo bajarê Helebê, Serokwezîra Brîtanî Theresa May di gotarekê de êrişên rejîma Beşar û Rûsya li ser bajarê Helebê şermezar kir. Her wisa piştgiriya xwe bo alîkariya sivîlan li taxên rojhilatê bajêr eşkere kir û daxwaza şandina beşek ji hêza asîmanî Brîtanî bo Sûriyê kir, da alîkariyan beriya asîman bo wan sivîlan bavêjin. Li vê barê derdora sed endamên Parlamentoya Brîtanî piştgiriya xwe bo gotara Theresa May nîşandan û li ser îmzekirin.